Daşê. Tiya. Dayikê me, bavê me digotin kostekê wan biqetînin. Kostek ew jî yanî wek yanî kevneşopiyeke me kevne ne nû jî îro de yî. Ji bo wê jî em geyro kosteka wê biqetînin. Yanî zarok li hevdu kom dibin berê însanê mezin diqetandin. Ana em dibê zarok yanî ê ku hebkî bi emir Ne gelkî şixulê ne. Îca dirivin kosteka wê diqetînin. Ber kêfxweşiya ku bû ew zaroka wê mezin dibû ku wexta dibû bi ser niga diket dimeşiya. Îca digot îro zaroka me meşiyayê kêfa wan xweş dibû. Digot em ê kosteka wan biqetînin. Îca digot em ê kosteka wan biqetînin ji bo ku ra ku xweşik bimeşin. Zaroka wexta mezin dibû yanî bi ser niga ket digot wexta dimeşiya îca Digot em ê îro kostekayê biqetînin ji ber yanî kêfxweş min bû wê zarokê ku bi ser niga ketin û ew jî xitwak da yan davî dibêjî. Numere kostekayan biqetînin ji bo xweşik bimeşê, ji bo nekevê, ji bo pêşeroja wê baş be. Zaten ew ew însanê ku li çanda xwe dernekeve ji ber ku ew jî ew jî winda ye, însanekî winda ye, însanekî hatî yanî mehandin. Çanda me re Ehemîye ji her tiştî. Wexta çanda me re tune be û me re dev ji her tiştê xwe berde herê çandek din ew jî ne ti yanî ez dibêjim ew însana ji her tiştê xwe dûr ketî. Ji yanî wek malbat dûr ketî ji her tiştê xwe. Heger ku te çanda xwe te berdewam nekir û tu bi wê çanda xwe re nebûyî û tu bi wê tarîxa xwe re nebûyî, tu bi wê dîroka xwe re nebûyî dêmegîna te tune yî li dînê. Ez ê min cem û min wilo ye. Derveyî vê çandê her tişt ji bo zaroka xwe me re yanî di malê de exlaq, çand, wexta tu wê xweşik rakî, tu ser terbiyeke xweş rakî, tu ser terbiyeke inu ji exlaqekî inu baştir me re wan terbiye bike, me re wan yanî ev tişt ji bo zarokan me re yanî gelekî baş. Yanî gelek tişt an em dibînin zarokan em dibînin li şarihê, li malan de yanî gelek hene ew zarokan ji exlaqê xwe derketî, ji çanda xwe derketî, ji her tiştê xwe derketî. Ser înterneta, ser Facebookê, ser tişkê tu nêrî, tu nêrî zarok biçûk e tu nêrî ew Yan telefon destê wî de 24 ji însanê mezin bîtir dikeve tiştan û dikeve tiştan. Yanî eva bêexlaqî, eva yanî ji ber ku çand giş Yanî banga min yanî ji bo dayikan, ji bo bavan, ji bo însanê ku di hundir de, ji bo malbatê çawa li zaroka xwe xwedî derkeve, çawa wî ew zaroka xwe ji wê tiştana dûr xîne. Yanî mere dibêje jî anha tu nêrî dê û bavik li kêleka wan tu nêrî dikevin wiha wan jê tune ne. Yani em dixwazin ev jî yani dê û bav dê û bav ji bes ji ber ku medresa rast dê û bav e. A di hundirê malê de medreseyî çima dibê mal medreseyî. Yani wexta medrese jî rast e. Dê û bav wan radikin. Ev tişt ji dê û bav tê xwestin. Ewil em nigê wê bi takî wilo ew tedî biçikek girê didin û şekir dixin ev nabêna nigê wê. Û du zarok û sê çarek diribin û tên wilo din. Ê ku ewil digê ca ew şekir ji wî rê wilo din bi kêfxweşî. Li ê din em bela dikin, ê dorê bela dikin wilo bi kêfxweşî bin. Çandek me din jî heye ew çanda bi carekê dirabûyî li vê derê tune li cem me kobaniya hebû. Wexta zarok zarok û diranê wê wê derdiket Me jêr digot danûkê dirana. Ciya me ti nêrî biroşek di danûk çê dikir û diçû şekir diwanî, sê çar kîlok dide şekir diwanî, her malekê sinîkek serî ji wan tije dikir û sê çar şekir dixistin ser û dibirin ji mal. Yanî ew dora xwe giş berat dikir. Ez nêrim ew çanda bi carekê de rabû. Kes nake, kes danê dirana nake. Erê hebe ez ê. Yanî ez dixwazim dayik wan jî bikim. حدا وصله قديمه يعني Necmi çay Necmi. Ser xêrê inşallah. Keçko bobo xwe ye.